Hûn vî wêneyê li ser ekranê dibînin bînerên hêja, niha her kes dipirsin ev kî ye, çima digirî, sebeb çi ye, çi hatiye serê wî û çîroka wî bi çi rengî qewimî ye û li kwî derê. Niha ev kalemêrekî elewî ye ji berava Sûriyê ye. Wekî nivîsa hûn dibînin dibêje Dilê lawê min ji laşî wî derxistin. Hindek çekdar bi ser gundê wan de girtine, zarokên wî ji malê birine û ew revandine. Piştre zarokên wî kuştine yan jî lawekî wî kuştiye û kurmamê wî jî çar heb bi xwîneke sar kuştine. Lê ne tenê ev, bi telefonê pê re diaxivin, jê re dibêjin tu dikare wer cenazeyê lawê xwe bibe berî ku lawir li wê derê bixwin, ajal yanî cenazeyê wî lawî bixwin. Tenê dîsa jê re dibêje ku me dilê lawê te ji hundirê laşî wî derxistiye, tu dikare wer dilê wî jî bibe. Çîrokek bi vî awayî li berava Sûriyê qewimiye. Ev jî nîşan dide ku hîna jî sûc li wê derê berdewam in, hîna jî hesab ji tu kesî nehatiye pirsîn. Çîroka vî kesê elewî jî nimûneya wê yekê ye û bi devê xwe vê yekê radigihîne. Em lê guhdarî bikin bê çi çîrok pêre çêbûye. حوالي 10 أشخاص. Komeke dora deh kesan bi hêz û hovîtiyeke mezin hatin. Li deriyê malê xistin û ez bi ave derketim. Gotin gotin kî li vir e? Min got ez û malbata min e. Ji min re gotin ku li derveyî malê bisekine. Paşê çend kesan ji wan ke Paşê çend kesan ji wan ketin hundirê malê. Malbata min ji malê derxistin. Dema ku kurê min dibînin li wan didin û gotinên nexweş ji wan re dikin. Zarokê min li vê derê li erdê rast Zarokê min li vê derê li erdê rast kirin û li wan didin. Wan li ser kurê min yê mezin gotin ku ev kes ji bo serjêkirinê ye. هجموا علي ثلاثة أربعة فتنا أخذوهم على الطريق الله بعث له مجموعة للصغير. Wan zarokê min birin. Min ji wan re got ku ev kurê min yê biçûk e û yê mezin jî nexweşiya penceşêra xwînê pê re heye. Wan êrîşî min kir û got biçe mala xwe. Piştî wê komeke din kurê min yê biçûk li min vegerand. Min ji wan re got ka yê mezin? Ji min re gotin ku eger tiştek nekiribe wê li te vegere. Min jê re got ku em malbata herî xizan li vî gundî ne û tiştekî me di nav tiştan de tune ye. Wê komê di saet çaran piştî nîvro de ji telefona kurê min yê mezin bi min re axivî. Ji min re gotin ku kurê te me şand li gel Hafiz el Esed û me dilê wî jî derxist û got ku biçe kurê xwe ji seyarê rake berî ku kûçik wî bixwin. Min yekser berê xwe da wê derê û min dît ku kurê min li erdê dirêj kiriye. Sê gule berdane bedena wî û dilê wî ji laşê wî derxistine. Min ew lixumandin. Ez çûm li gel kurê amê xwe bê ka em çi bikin. Min dît ku wê komê çar kurên kur amê min jî kuştine. Ji min re got ku sibê em ê wan bi komî li keleka gund veşêrin.